Gelê misilmanan mesela mê kurmancî dibî jinê fedo kev gundekî ne peyê fedo kev kundekî ne. Ê jinê niha ne fedî pê re mayê û ne qîskê niha fedî hene û ne peya qîret pê re mane. Dinê germ e. Em dirivine cî qerimî, cî honik. Em dirivine siyakê. Çira em xwe ji germayê rê qiyametê naxwazin xelas bin? Çira em nafikirin ku em ji to xwe germayê rê qiyametê xwe xelas kin? Xwe û zarê xwe, Xwedê Teala di Quranê Ezîm de me re dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû, ê hanî îman bi axretê anî, ê hanî zanin hesab heye, ê hanî zanê cinnet û cehenime heye. Qû nefsê xwe, qû enfusekum, xwe û zarê xwe ji arî cehenimê xelas kin. Ê dinêre qîzê xwe li pêş çavan çi cil li xwe kiriye, çi bînê di xwe dideye. Pîrê xwe werga açix e, li pêş çavan derdikeve derva ye û nabê ti çi dikine û kuda darine. Ma qe qîret bi peyan re nemaye. Ma qe qîret wî însanî re nemaye ew însanî ku tê nimî dike û qîzî xwe û pîrê xwe jî açix e. Nimiya te li kur ma? Xwedê Teala dibê di Quranê Ezîm de Ya eyyuhellezîne amenû Ê hane îman kirî ku heger îmana me bi Xwedê Teala neheba me karî wan nadikir. Heger ku îman heba bi Xwedê Teala nimê te duzgûn ba, dorxi ba, te fayde ji nimê xwe bidiya, qîzê te û pîrê te nêaçiq ba. Xwe ser Facebookan bela dikine, xwe û pîrê xwe. Ser TikTokan bela dikine. Ne fedî mayê û ne ar mayê. Zemanê berê, berî îslamet were. Yekî ku bûkê wî jê re dianîn li ser hespê, peya dikirin pê re hesp şer jê dikin. Jê pirs kirin sebî çi tu wanî dikî? Got bira ke şûnî pirî min rûnenê. Wiqasa bi qîret bûn zemanê berê. Wiqasa berê qîret û xîret hebû. Niha ku herk û fedî nema, qîret nema, avê ezmanan kêm dibe. Dil eş dibin. Ayetê Xwedê Teala qebûl nakin. Werg di dinyayê fikra wan be kel dûm li dinyayê bine dibê qîza min ew pîra min xwe bîbîne xwe çê bike hey em kê bimirine hey kê bimirî ma tu wanî biflitî jî. Got tu wanî xelas bî jî qetî herî wê dinê hesîb bimîne. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de me re dibêje. Wextê zemanê Mûsa eleyhîsselam. Mûsa ji gundê xwe riviya çû gundekî dinê, dinêrin hinek peya dewarê xwe av didine, di qîzika wê de re colê xwe dewarê xwe sekinî, xwe nakine nêv peyane dewarê xwe av nadine. Got Mûsa çû hindê wan got çira hûn cihê sekine dewarê xwe av nadine. Got em naxwazin xwe nêv peyan kin. Peya dewarê xwe av didine şivan in, em naxwazin xwe di nêv wan kin. Weqasa qîret dikin û fedî dikin. Mûsa rabû ji wan re dewarê wan ber wan ve av da û dewarê wan da wan û ewna çûne mal. Çûne mal bi bavê xwe re gotin. Bavê xwe re got peyakî rindî bi fedî dewarê me ji me re av da û wê da çû me re tew şor nekir. Got here ji min re banê kin. Qîskek hate cem Xwedê Teala di Quranê de me re wesfê wê dibêje, dibê caet ihdahuma temşî ala istihya. Yek hate cem meşî xwe de meşê fedokane. Di meşî xwe de fedî dike. Êî niha ne di meşî xwe de fedî dikin, ne di şorê xwe de fedî dikin. Xwedê Teala ku ayetê dixwînî ala istihyain qalet fedî dikir, di şorê xwe de tîza fedî dikir Xwedê Teala dibêje. Wextê ku Mûsa re şor kir. Ê niha fedî nemaye. Bi ken û misxera mabeynê qîzikan û xortan de, peyan de û jinan de ew fedîbûna nemayê. Heya nemayê gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dê fedîbûn ji îmanê. Î fedîbûna xwe tine, îmana xwe tine, î îmana xwe tine, fedîbûna xwe tine gelê misilman. Xwedê Teala wesfê wî tiştî gît Xwedê Teala di Quranê de dibêje. Pêxember aleyhî selatu weselam di sinnetê de dibêje. Heta dibê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê birê tenûrekê. Kortekê ew feydekê binê genicê dihat, şiqeşiqî dengan e. Bim got ya Cibrîl va kîne a denga jin û qîzikê ji ummetê te ne, êhane celê tenik li xwe dikirî, canî wan ji xelkê va dixewinay, bîn di xwe diday, di ber cimate ra derbas bûn bêfedî bûn, va cê wan e ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Pêxember aleyhî selatu weselam 1400 sal berê gelê misilmanan got, Nîsaun kasiyatun ariyat. Wê zemanek were bi eshabê xwe re got sallallahu aleyhî weselem 1400 sal berê wê zemanek were hinek hene cile li wan in bînê li wan tune ne û qasa tenik in ew teng in va pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Û niha jî cilê tenik li xwe dikin. Cilê tenik li xwe dikin û cilê teng li xwe dikin û li ber bavê û dê jî dimeşine û ne fedî û ne arê û ne qîretê. Qîret bi kê re tune însanî deyûs bê. Deyûs ew li pêş çavê xwe binê qîzî xwe û pirî xwe açix e. Xwe bela dikine ser Facebookan, TikTokan û dengê xwe nake. Ka qîret gelê misilmanan. Jinê fedoke bi gundekî ne, peyê fedoke bi gundekî ne. Ka ew fedîbûn? Fedîbûn nemayê gelê misilmanan. Fedîbûn qîret bi hêştiran re heye û qîret bi xenzîran re tune haşê haziran. Xenzîr ne xema xwe ye. Qîreta xwe tune, ema qîret bi hêştir re heye. Wî dixwaze qîret dibe pê re çêve goştê hêştiran bixwe. Wiqasa qîret nemayê, wiqasa namûs nemayê gelê misilmanan. Wiqasa merhemetên xwe nakin, xwe ji arî cehennemê xelas nakin. Bira wan bikin, dinya ji kesî re namînê. Û hesab heye rê qiyametê her kes kê hesabê xwe bide bes a xoce dibê azan e belkî yek bibîsê belkî yek xwe bixeyrînê belkî yek şorê Xwedê Teala û pêxember bibîsê xwe ji rê qiyametê re hazir kê. Ser vî tiştî hedîse pir in ayete pir in bes em çiqas bêjin naqedê şora xweş ê xeyrul kelamî ma qelle we del. Şûrê xweş bira hindik bê bira bi ibret bê. Şûrê xweş bira hindik bê bira bi ibret bê.